Navê min Leyla ye, wek jinka em bêjin herêma Tirbespiyê, em bi rewşa îro em tê de em bêjin giştî jî rewşka aramî ye, tiştek nine, milet çê û tê karê xwe dike, dikanê xwe vekin, bi rastî jî tişkî heta wextê ew rewşa awarte çê bû jî milet berdewam bû, kes ji mala xwe derneket tiştê baş bû. Tiştê ku em em gotî hişt ku em bimînin ew şervanê me ne. Ew hêza Qesedê ku berberê dijmin sekinî li sînora sekinî nehişt ku derbas bê vir. Bi rastî ji ber wilo pişta me qewîn bû. Em ji em ji herêmê xwe derneketin. Heta niha jî bawer dikim kes derneketiye ji vir. Heta hinek wilo ji aliyê Hesekê derketibin jî lê dîsa vegerihan cihê xwe û aramî ye û elhemdulillah. Rewş berdewam bê û em hemû bi hev re bijîn. Em bêjin ber kes fitnê û gelacê neke. Em li vê de hemû gelek pêkhatî nav hev de ne. Em bi hev re dieyşin. Rewşa me xweş e û em li hev in û înşela yanî em ê berdewam bikin halo em nahên kes bikeve nav me fitnê bike û em hemû jî îro gerek em pişta hev bigirin, destê hev bigirin ji bo parastina xwe ji ber ku bi rastî jî şer ku bê. Me naneqînê divê em hemû wek pêkhatî em destê hev bigirin, em xwe biparêzin, em bi hev re herêma xwe biparêzin, em bi hev re jiyan bikin ji ber ku bi hezaran salan bi hev re ne. Ji ber bilo ev qewîna ku çêbû ku milet derneketî jî ji ber wilo ne, ji ber ku me pêkhatiye destê hev girt piştre bêjin hêza me jî qewîn bû bi rastî jî em gelkî parastin ji ber wilo pişta me qewîn bû em derneketin.